Hejmarek koçberên Rojavayê Kurdistanê ku xelkê Kobaniyê ne, li Cezayir asê mane û li bendî çarenivîseke nediyar in. Di nav vî cihê teng û bê pêdawîstiyên jiyanê wekî zindaniyan girtî mane. Ew ne dikarin rêya çûyînê bidomînin û ne jî rêya vegerê bigirin. Tişkî bisekîne. Û va halê me ye. Mermê me Kobanê, qoçacî me Kobanê, ticar el beşer. Wê bîr rê me emene, we bime Ewropa me emene. Heşt 9000 euro ji me bistîne. Em ê 3000 euro werine vêrê, 12 13 hezar euroyî me darê. Tolî jî tên me çer dikine vî sehrayî Nîcer. Ne xetê xwe li me vedikin, ne em têlefûna wan dikin, têlefûna vedikin. Her yek nesabeke ne wekî yekî. Perê me gî xwarine, em li vê derê rezîl bûne. Bo me her vê me Kobanê bidûn îstîsna. Ticar li beşer in. Her yekî ser dist însan cem xwe top kiriye. Perê va însanan birine, perê va însanan nadinê kê, kê însan hê vegereye. Biqas însan çûn fetisyan di rê wan re, biqas însan çûn xetif bûn li sehrayê. Û banga me ji miletî me ye, êdî no kes mêne Cezayir, kes mêne va va qaçaxcî derewçîn, bira we îstîqlal nekin, bira we nekene. Ji vê rêwşên we de kesek mêne vê derê. Va miherbê me li vê rê însîn îstîqlal dikin, îsabe ne, zorxe îsabe ne. Ew dibêjin ku bûne qurbaniyên bazirganên mirovan li Kobaniyê. Mam ku çi bêjina vê dîbîna hevalê xwe bêjine eywa. Ama halî me binê va bû pênc royê me xeyrî hepsê kezebê me reş bûye. Hînga me çek ne beriyan, hînga me çolaxînin, em telefon dikin telefonê me venagerînê. Em dibêjin nabêjin faydê nake. Heta me telefone bavikê kir bavikê me re 5000 şiran em gihan de vê derkê. Mam ku çi bêjine yanî. Kes me ne vê derkê. Em bin em ku nikan vegerin perê me de em jî vegerin. La keko em kê bû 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 sê mehene du mehene em kê vegerine perê me nadine me. Yanî yê ku li me bû bira li kesî din nebe kes ceza li berî xwe bi me dinêkê. Ji we re ca dikim miletê me yê ku bûn. Desthilatdarên Cezayir koçberên ku tên girtin kom dikin û wan li derveyî sînorê Cezayir li nav beyabana Nîcer berdidin. Li gor zanyariyên ku Tora Medyayî ya Rûdawê ji wan koçberan bi dest xistine, heta niha zêdetir ji 60 koçberên Sûrî ku piraniya wan ji Rojavayê Kurdistanê ne, Li beyabana Nîcer asê mane. Li nav beyabana Nîcerê jî koçber rastî şelandinê tên.